Dêkevanê kombonekê de digel malbendê Kerkûkê û dezgehên Êketiyê lê sînorê bajarê Kerkûkê a Sûmament endamê Mekteba Siyasî Êketiya Niştimaniya Kurdistanê ragihand. Guherîn û nîboneke ji taybetmendiyên diyarên Êketiyê û di vî çarçoveyê de Êketiyê pêngavên praktîkî havêtîne dest bi guherîn û nîbonê kiriye. A Sûmament dibêjît dê prensîbê padaşt û siza peyrewken ji çi kes û layanekê qebûl nakin berova jî siyaseta Êketiyê serederiyê bike. Ziyad Cebar serokê fraksiyona Êketiya Niştimaniya Kurdistanê li Perlemanê Kurdistanê ragihand. Dê kombona serokatiya Perlemanî da û serokên fraksiyonan da behsa sê persan hatîne kirin wekû nivîsîna destûrî helbijartinên Perlemanî û yasaya Komîsyonê. Ziyad Cebar dibêjît Herêma Kurdistanê dê valatiya destûrî da û pêtivî bê destûrî heye. Belê destûrekê niştimanî ku bo hemî hevkolatiyan bît. Pêtiviya helbijartinên bihêniyên Perlemanê Kurdistanê dê demê xwe da bihêne encam dan. Êkemîn pêşangeha û konferansê çandinê û berhemên ajalan lê Hewlêrê bê çavdêriya Wezareta Çandina Iraqê û Wezareta Çandinê û jê derên avêya Herêmê birêve çû. Dê konferansekê rojnamevanî da bêgert Talibanî Wezîra Çandina Herêmê ragihand. Astengên beramber bazarkirina berhemên navxwe nahêlîn. Di gelê Iraqê jî rêkeftinê dikên li ser bazarkirina berhemên navxwe. Piştî biryara Wezareta Saxlamiya Herêma Kurdistanê bo dabeşkirina vaksînê bo wan kesên jiyê wan 12 sal û zêdetir Saxlamiya Silêmaniyê vaksînkirina zarokan dest pê kir. Derbarê vê yekê Diktor Hêrê Şêseyîd Cegirê rêveberê giştiyê Saxlamiya Silêmaniyê dibêjît. Piştî biryara Wezareta Saxlamiyê me dest bê vaksînkirina wan jiya hatiye diyarkirin kiriya û her kesekê zarokên xwe bînî dê vaksînî wergirît. Wezareta Saxlamiya Iraq amara 24 demjimêrên boriya vayrosê korona ragihand. Ku dê mayê 24 demjimêrên borî da 1198 kes tûşî vayrosê korona bûniye lê seranserî Iraqê bê parêzgehên Herêma Kurdistanê ve ku 220 hale lê dihokê bûyne. Her li dîfamara Saxlamiya Iraqê de heman 24 demjimêrên borî da 25 kesên dîjegerê vayrosê korona giyanê xwe ji dest dayne ku 5 kes lê parêzgeha dihok bûn. Jiyariyên gera çarêjê qonaxa komandê Champions Leaguê da şivîdî çendîn yarî hatine encamdan. Yaneya Barcelona şiya ji derve yarîgeha xwe serkeftinê li Seryaneya Dinamo Kiev tomar bike bê golekê. Diyarîkirina dî de yaneya Chelsea bê heman encam şiya Malmö tûşî xwesaretiyê bike. Juventus bê 4 golan beramber 2 golan jê zênê dibir. Manchester United jê derve yarîgeha xwe şiya wek hev bît beramber Atlanta bi 2 golan. Di qonaxa yekê da jê Champions Leaguê lê demjimêr 11 şev Manchester City beramber Club Brugge, Paris Saint-Germain dê bîte mêhvana Leipzig, dê koma duê de Milan dê Porto mêhvan ket, Liverpool dê rêpirî Atletico Madrid bît, dê koma sê da Borussia Dortmund dê Ajax Amsterdam lê yarîgeha xwe mêhvan ket, dê koma çarê da Real Madrid dê rêpirî Shakhtar bît, Inter Milan dê yariya xwe beramber Sheriff Tiraspol ketin.